Merhaba havanno. İro 15 Gulana 2024. Cejna zamanı maya. Jiberiyan tu 2 salan Celadet Bedirxan bu komek Ravşenbîr re li Şama paytexta Sûriye hejmara yekê ya kuvara hawar weşand û 2006 jî kenekê ev roj weku roja zimanê Kurdî yan jî cejna zimanê Kurdî îlan kir. Em jî weku gelê Kurdistanê her sal vê rojê weku cejna zimanê Kurdî pîroz dikin. Ez jî vê rojê bi taybet li xulqkarên vî zimanê dayîkên me yên sittî li lehengên doğra parastina nirxê me de canê xwe feda kirîn yên di şertên bêeman de nirxê me diparêzin li tevayê gelê me û li we temaşevanên bi nirx pîroz dikin. Her çi qas nirxek sembolîk yê van rojên diyarkirî hebin jî divê em ne ji salê rojekî her bê her lehze jiyana me bi Kurdî be em bi zimanê xwe bihêzirin, bi zimanê xwe binivîsin û bi zimanê xwe bixwînin. Bu vesîleya vê rojê me xwest em bê qelem û defter kêmek sohbet bikin. Bi qasî ez dibînim û dişûpînim di qada ziman de liv û tevgerek baş heye. Wekî tê zanîn Rojavayê Kurdistanê jiyan bi Kurdî ye. Ji baxçeyê zarokan bigire heta bi unîversîteyan, bi sedan dibistan û bi dehan hezaran xwendevanên bi zimanê xwe perwerde dibînin hene. Li başûr wek heza her çi qas li bakur û rojhilat derfetên perwerdeyek tam nebin jî ama berxwedanek berbiçef heye û vê xebatê qederekî jî rê girtiye. Rojhilat di aliyê parastina ziman de navend jî be ama bakur girîng e. Pêşketinên li bakur kifşkerin û tesîrek kifşker li parçeyên din jî dike. Em di serdema teknolojiya zanistî de jiyan dibin. Hêza gotinê hêza ziman ya di vî zamanê de jiya hemî zamanên dîroka mirovtiyê bi tesîrtir û girîngtir in. Bi taybet weku gelê Kurdistanê em ê welatê wan hatî çarparçekirin. Her parçeyek giriya devletek cuda de mayî. Zaravayên cuda bikartînin û têkoşînek bê hemtaya azadiyê didin. Girîngiya zimanek bi qewl, pîvan û rêzimana wî terkîz. Pêşketî standard û hevbeh hê girîngtir e. Tecrübeyên em di qir û qiyameta 5 salên dawî de jiyan bîn girîngiya zimanek standard bi şewattir derxistiya holê û xwe dijwartir bi me dide hîs kirin. Bi kararîna zimanek şîrîk axaftvanên xwe çi qasî hemhêst bike bereva jî bi karanîna zimanên cuda jî ew qasî ji hev dûr têxe. Nêrîna ziman gerdûniye tu bi kûcan zimanî xwe îfade bikî ew zimanê te ye xefkek ya hegemonên mijûkdar e û guhkirina hêstên xwebîyînê ye. Ev nêrîn te ji te distîne. Bê xwebîn dike û dagirker û hegemonan têxe xweyê te. Pêşeng apû di destpêka pirtûka xwe ya bi navê di nav kulavên qirkirinê de parastina çanda Kurdan de wisa dibêje. Ziman weku çanda teng jî dikare were pênasa kirin. Ziman bi xwe berhevkirina zihniyet, axlaq, hêst, estetîk û hizrandina komanî ya civakekî bi dest êxistiye. Asta pêşketina ziman, asta pêşketina jiyanê ye. Komanekî çi qasî zimanê xwe yê dayîkê pêşxisti be, wate hew qas asta jiyana xwe pêşxistiye. Zimanê xwe çi qasî winda kiribe û ketibe dibin hegemonya zimanek din de, hew qas hatiye dagirkirin, hew qas hatiye asîmile kirin û hew qas hatiye qirkirin. Dixwazim vê hevokê dubare bikim. Zimanê xwe yanî kesekî, civakekî, komanekî zimanê xwe çi qasî winda kiribe û ketibe dibin hegemonya zimanek din de, zimanên din de, yan jî zimanek din de, hew qas hatiye dagirkirin,
هاو قصاتیا آسیمله کرن و هاو قصاتیا قر کرن پیشنیارا من کردن بناوی ولاد پارستیه دبیجن جبوما فرق زمان نینه یعنی فرق زمان ما و زمان داگیر کران نینه و وکی جنا خوشیه که وگیر براون زارو که خوش زمان کردی دراوینن و ناهیلن زمان خافیر ببین و پرتوکه و یانجی هکه غیره نکن پرتوکه همیه بخوینن وی قسمی وی بشه پرتوکه باش بخوینن نه ما بحثا گرینگی زمان دایی که زمان گرامراوی تکیوز و ستاندارد گر دوست و هوالن ما گوهدار و تماشا دکن دکارن بشن جخوا سبب افقاس خبات کفرات دبستان و خاندوان ما و راسته به طیبت دقادا زمان ده لبو تفگره کیا میا نوکی چکرین هیا به هزاران دبستان به 10,000 خاندوان ما هنه رزمانک یا جدر خوش جلادت بدرخان دگره و گردایی و به تونان مفردات ام لسر درساجی دبینن هنه آها تام جی خالاش کستنه لفیدی دست پیدی گلو امر زمانا پاسارت رحمتی جلادت بدرخان و ما وکو ستانداردیزه گیرنا کردی و زمان اکادمیک بناف گیری لگور آوانا اصیل یا زمان ما چه قصر است جبریانو تو 2 سالا دوی پیواجوا بقر و قیامت ده یا جلادت بدرخان و حوال نوی هاتی کرد او بیرا میا جواکی و تاج سر منه اما پشتی وان و بطیبت ده پیواجوا 40 سالین داویده کو به دولت سر درفتن تفگره آزادی جمره آفراندی ما چه قاس کاری ام وکو زانستی زمان خواه بکنن استا حق گیری و ما چه قاس ارکا خواه پیک آنی و ما چه قاس آلاوان تصمیم ما گیری بلندتر کر 3 شرطین نبه ین زمانزانه کی هنه 1 دوی او کسی زمانزانا او دوی دیروکا زمانزانتی اوی دیگه باش بزانه با 2 دوی چاندا او زمان درخستی هوله باش ناس بکه و باش بزانه با 3 دوی ذهنیت سوسیولوژیک یا او زمان خلقاندی بزانه با گلو جلادت بدرخانجی دناو ده کیجان زمانزانه ما دیروک چاند و ذهنیت او زمان درخستی هولی دزانی و دزانه پیوا کردی به پارچه ما چه قاس بره باز زانستی پارچه پیوا زمان ما پیک دینه شیروه کرنه و با آوه یک زلال چیندار و پیناسا کرنه ما کنگی او چه قاس فلسفه یا وی زمانی کریه یان جی خبات گوسا پیوسته یان نا مکنگی گوتوبش کریه آوان آواز و آهنگا زمان خواه ما چه قاس لیکولین کریه همی زاندارین زانستین علاقدر هم فکرین کو حتی اتیمولوژی زمانه کی برای باز زانستی نه شیروه کرن و زلال کرن نه ری زمان و نه جی فرهنگ وی زمانی ساغلام چه دبه هکه چه بجی سقط گلو با چقاس اتیمولوژی زمان خواه برای باز زانستی و اصیلی کلین کریا و گهان دیا انجامک راست پرسا بشود و کفشگر جی اوه گلو جبریا جلادت بدرخان رزمانک زانستی و تکیس یا زمان ما هبی یا نه جلادت بدرخان و حوالین خوشی دناده که او کنگ فلسفه یا وی زمانی خطیه کرد هکه فلسفه یا زمانک وکی زمان کردی کو ماکیتی جه زمان مروفتی را کری
ne hatı bekirin. Pesartı küjen kavlin zanista filoloji reziman ji xore çekiri. Bejin jiberiye Celadet Bedirxan rezimana kevi zamanı tnebi. Ku giraniya zamanzanın hali hazır xwa otoriteri Kurdî dibinin divê nerîne dene. Başa heke tnebe û cara awil Celadet Bedirxan bi çend denk qewl û pîvanên ji rê zimanên derdûr kopî kirîn çêkirî be. Ev zaman çawa awqaz dewlemend e? Ku em hemî hemhizirin ji medan bigire heta ji beriya niha demek pir Kurd wekû zimanê perwerdê nehatiye bikaranîn. Bi kûjan taybetiyê û çawa dibe maka zimanê Hint Awropa. Bi kûjan qewl û pîvanan xwe li hember tofana 5000 sal ya şaristaniyeta talanker parast û hêjî di rêza heştemîn ya zimanên cîhanê de cih digire. Yan jî me ev mesele bi rêbazên rast û zanistî çi qas lê kulîn kiriye. Li aliyên din qismê rêzimanvanên dibêjin ev rêbaza rêzimanî bi pirzgirêk e çi dike? Tez û alternatîfê wan çi ne? Piştî van pirsan dixwazim nêrîna xwe bêjim. Pirtûka tiştê niha ez bêjim hecrana 2022 li Bakur hatiye weşandin. Hevalên dixwazin dikarin peyda bikin û yê nikarin peyda bikin jî bila bi min re bikevin îrtibatê ez ê wekû pedefe ji wan re rêk. Dîsa ev nêzîkê 2 sala ye ez di vê qenala YouTube'ye de bi hemî veqetîn û bi delîl û hezar îspatan şîrove dikim û vekbêjim. Yên tevlî vê nêrînê nebin yan jî nabin bila kelem bikin teza xwe bêjin û em bi hev re bikêne encamek hevber. Yek zimanê me ji beriya Sümeran bi 10,000 sal di şehristaniyetek bi navê zamanê Berpanîr de bi zihniyeta stiyên Kurd hatiye gramatîk kirin. Do dengên alfabaya halê hazir em bikartînin ji alfabaya Tirkî hatine kopî kirin û dengên alfabaya Kurdî pir cudatir in. Hemî bi eyê nayên xwendin. Yani ji ber ku Tirkî B, C, Ç tê xwendin em nayê wate hemî zimanê dünyayê bi eyê têne xwendin. Ne İngilîzî wisa ye û ne jî Erebî û ne jî zimanek din. Her zaman qirikek ya fonetîkek ya eser bi xwe heye. Bi taybet heke em zimanê Kurdî yê wekû maka zimana ev qas dewlemend û ev qas di kûraya dîrokê de bînin berçav alfabaya wî fonetîkayî pir cuda ye. Sê di avana Kurdî de wate ne li peybê li tîpî hatiye barkirin. Taybetiya zimanê Kurdî dewlemend dike ev e. û ji zimanên jî cuda dike ev e. Taybetiya zimanê Kurdî kirî maka hemî zimanan jî ev e. Di avana Kurdî de wate ne li peybê li tîpî hatiye barkirin. 21 radeng û 8 dengçekerên zimanê me hene. Radenkî lîledarin o kombînasyona sembolîze dikin. O dengçeker deng didin radenga û bi wateya ji wan re hatî kifşkirin dikarin wateya peyvan jî bikarin. 4. Peyva Kurdî bi pergala ra bir ra pêk tê. O wateya her peyvê di radengên wê de veşartîne. Radengên yani radengên wê peyvê pêk tînin tu hev didî kilîleyên we hene tu kilîlatên ilge hev hesab dikî wateya peyvê çi be bi xwe derdkeve holê. Heke xalên me gotîn û em dibêjin rast bin ku bi hezaran delîl û tespîtên zanistî hatine îspat kirin wê demê rê zimana jêder Celadet Bedirxan o bi çend qewlên ji hevûka Tirkî hatî kopîkirin pêk hatî û wekû standard hatî binavkirin û halê hazir bî binyata mifredatên dibistanên me ji bin ve şaş. Ez dibêjim şaş e, xelet e, ne eydê zimanê Kurdî ye. Wergere.
Zamanı Kurdî zamanekî kok e. Zamanekî serbixwe ye. Gramerekî ya serbixwe heye. Şaş zanîn ji nezanînê pir û zehf xirabtir e. Kambax e. Yên nezan dibêjin em nezanin. Qenc xirab tevlî tiştekî nabin. Ama yên şaş dizanin, şaş dibînin û şaştiyên xwe jî li çend peyv û bêjeyên zanistî hiltînin û wekî rastiya wan bêgot û bêje pêşkêşî me dikin. Xeteya mezin divê de veşartiye. Niha kûjan rast e. Kûjan xwehre bi lêkolînên xwe di paserên metodên zanistî dikarin werin diyar kirin. Em serdemekiya zanîsta teknolojiya zanistî de jiyan dibin. Lêkolîn kirin ew qas ne tiştek zehmet e. Ama bila ser aqilê me em bikaribin gêreta me em bikaribin lêkolîn bikin hebe. Derfetên madî û zihniyeta tevgera azadî ji me re xwe liqandî bi zêdahî têra xwegandina vê rastiyê dike. Bila tu kes xwe dibin hêncetên welatê me dagîrkiriye, dagîrker zextê li me dikin de neveşîrin. Bi xwesertiya Rojavayê Kurdistanê re ev hêncet ji holê rabiye. Di dawiya vê vîdyoyê de dixwazim ji rêvebir, mamosta û xwendevanên Rojavayê Kurdistanê ji zimanzan û rewşenbîrê Bakur û yên li Ewropa û ji kesîtiyên eleqedar yên her çar parçeyên Kurdistanê û yên ji dervê welat re bang bikin. Rêzimana halê hazir bi navê standardîzekirina Kurdî heyî werger e. Werger e ji Tirkî hatiye wergerandin. Ji gramera ji rêzimana Tirkî hatiye wergerandin. Dengê alfabayê jî û qewl û pîvanên hevokê jî ji rêzimana Tirkî hatiye wergerandin. Ev rêziman Kurdî bereva jî dike. Lawaz dike û heta dawî rê ji asîmîlasyona ciwanê me re vedike. Pirzgirêka me ya bi zimanê me re ne teknîkî avanî ye. Bilêrin, pirzgirêka me ya me Kurda ya bi zimanê Kurdî re dibêjim. Ne pirzgirêka zimanê Kurdî, pirzgirêka zimanê Kurdî nîne. Zimanek mükemmel û tekûz e. Ama pirzgirêka me ya bi zimanê me re ne teknîkî avanî ye, biniyatî ye. Têkiliyek ciddî ya rêbaza rêzimana halê hazir biniyata mifredatên me pêktîne bi rastiya zimanê me re nîne. Ji Tirkî hatiye wergerandin. Halê hazir dibin navê zimanê akademîk de em zimanek werger bikartînin. Taxivin û dinivîsin. Min di pêvajoya zamanek dirêj de lêkolînê Kür û zanistî li ser ziman kir û ez gihatim encamên pir balkêş. Tiştên behs dikim de encama lêkolînek dûr û dirêj de hatine bi destxistin. Nabêjim her tiştê min gotî û dibêjim qewlên Xwedayî ne bila bê lêkolîn û gotibêj werin qebûl kirin. Ji xwe pesartinek wisa jî ne bi zanistî ye. Ama dikarim vê qet'î bêjim. Min rêbaza rast û zanistî ya me bikîne rastiya esîl ya zimanê me peyda kir. û yên mayîn û tiştên mayîn em bêjin teknîkî ne. Bi lêkolînek ser tu dikarî xwe bikîne encama. Ya girîng li vêdê rêbaz e. Halê hazir rêzimana akademîk ya hatî binavkirin û di roja me de meriyetê de rêbaza wê şaş. Ji xwe hatiye wergerandin û rêbaza wê jî şaş e. Têkilîka ya cidî bi Kurdiya rast re nîne. Svê îdia dikim. Di xebatên zanistî de rêbaz her tişt e. Rêbaza şaş te nabe encamên rast. Rêbaza rêzimana halê hazir şaş e û her xebata dubare dikim. Her xebata di çarçova vê rêzimanê de were kirin ji zararê zêdetir tiştekî nade zimanê me.
Çiqey di derbarê Kurdî de her tişta pêwîst e. Were gotin, hatiye gotin, her tişt hatiye tekûzkirin, o tiştî kêm nemaye. Qisîr ya ciwana ye, qisîr ya xwendevana ye, o qisîr ya dibistana ye, li gor pêwîstiyê, li gor girîngiya wê nêzik nabe ji ber wê ev pirsgirêk di ziman de çêdibin zarokê me hemî ji Kurdî derevin diçin zimanek cida bikartînin. O kesên rexnegirên vê rêbazê rexne jî dikin, wekû kesên niyet xirab bin av dikin, ez zaten guhdar jî nakin. Yani aqilê guhdar jî bike tenîne, tu topa qiyamete li ber guhê we bitaqînî ji xwe nebihîstîne. Tiştek wisa nîne. Ev ne rast e û ne nêrînek zanistî ye. Ez îddia dikim, bilêrim îddia dikim. Ji sada pêncê qada rêzimana Kurdî jî ne hatiye şîrûvekirin û ne hatiye zelalkirin. Ji sada pênc. Hani dibêjin ya işte qada zanîstî ya tiştên pêwîst hatine gotin, tiştek wisa nîne. Divê em bikin, em bêjin, em lêkolîn bikin. Dapîr û bapîrên me yên zamanê berpanîr, hemî nirxên me li wateya peyvên ziman barkirine. Ji ber vê ziman di Kurdî de pir girîng e. Edeta kilîleyên me yên dîrokî di kûratiya wateya van peyvan de veşartîne. Heke em kilîleyên radengên zimanê xwe bi awayek esîl çareser nekin. Ne em dikan rêzimana zimanê xwe sererast bikin, ne kilîleyên zimanê meteorolojiyan vekin û ne jî dîroka xwe bizanin. Divê em ji nû ve û bi zîniyetê Kurdî zimanê xwe bigirin dest û lêkolîn bikin. Her kesî wisa kiriye. Xelkê bi sedan sala ev xebat ajotine. Bi akademî, bi derfetên pir mezin, nifşal li dîv hev pûrê xwe spî kirine, heta gihatine vê rastiya halê hazir niha em dibêjin îngilîziye, erebiye filan. E baş me çi kiriye di vê qadê de? Celadet Bedirxan çend gotin dane hev ji beriya 92 sala û me jî wekî sêviyê roja eydê hêka neqişan dê ketî desta da xwe lê pêçaye û em dibê kes nêzik nebin, ev ya min e. O tiştek qisûr nîne, o ne lêkolîn bike, ne felsefa wê bike, ne etimolojiya wê bike, tiştekiya wê neke, ez tamam her tişt hatiye kirin, o kes tiştek wisa nîne yani. Di zanîstê de tiştek wisa, di rastiyê de tiştek wisa nîne. Pêwîstiya zimanê me bi kopîkirina qewl û pîvanên zimanên din nîne, zimanên xelkê nîne. Ev zimanek raye, make, rêzimanek yaw ya serbixwe û biwezbet heye. Pîneyan qebîl nake. Gramerek ew qas biwezbet, ew qas biwezbet e, ew qas zirav hatiye hunandin, ew qas spehî ya vî zimanî heye. Tu pêvekekî kim yan jî zêde bikî, mezin diyar dibe. Ya pêwîst e were kirin, ne pîvanên rêzimanên xelkê kopî kirine, ku heta niha ew hatiye kirin. Bi metodên rast û zanistî xwegihandina rastiya gramera esîl ya vî zimanî ye. Wekû dawî dixwazim vê bêjim. Ev rêzimana heyî şaş e. O zererê dide zimanê me. Ji kerema xwe guhdar bikin. Hewce nake 100 sala em dûra hev re bizivrin, zererên pir mezin bikin, ji ber ku vê serdema teknolojiyê de tu li vêdî gotinekî dibêjî Amerîka eynî saniyê de gotina te tê bihîstin. Hewce nake tu zêde li dûra xwe bizivî, zêde evê dî bikî. Zerer çêdibe, zererên mezin çêdibe. Ev rêziman şaş e. Ne aydî zimanê Kurdî ye, ne ya me ye. Kopî ye. Ji Tirkiye hatiye kopî kirin. Divê em rojek ji beriya yadin
و راستی قبیل بکن جبر گزاره نوی مزنتر دبن دوی ام با آوائک لزو بس لرزمان راست و اصیل یا زمان خواه بگرن و پیدا بکن ما اف قدر اکی لیکولیم کریه ما گوت یا ما ربازا راست یا لیکولین پیدا کریه دراستی ها زانستی ده رباز پر گریه حتی هر تشته یعنی متود حال حاضر ام ربازک شاش بکارتینه ربازک بله واجی لجيه ام نزيكي حذفه خواه ببینه مش حذفه خواه دير اف رباز مش حذفه ما دير تخه لجيه ام كردي باشتر شیروه بکن زلال بکن صافی بکن بکنن asla حق گیری ام باشتر تبلیغ دکن شیلوتر دکن و پاشتر تیخن به وسیله یا و روژه من گفت بلکی بهتر ام گهداری هر بکن و هم تشتاج هر وقتینن و به طیبت خباتکارین سازین باکر این بلدیه لازمه د بنیاتا خباتین خود زمان دینن او لیکولین آوی ام دوباره زمان خواه لیکولین بکن ین دو بیجن اف تشتیتین گوتن نراستن بلا کلم کنوارن ام به هر نقاش بکن ما تشتک خرابه گوتو بیشکرین هفره دانستاندن گهداری هف کرن ای که بیا ناوی خرابیه اگه نوصا با امی چه هف فهم بکن امی چه شاشتین خواه ببینن چه رخ نگیرین می چی بین اما تو بیشی خیلی دوی زمانی ده مجیه ما قرصیه هر تشتاک هتی عردکی تصادو جید که و عردکی ام دچه جویره پیوانا چید که بیشی قیمه دانیه وی عردی بوسته او بخواه یعنی کتیه تصادف کتیه کسی ها جنینه ام چنویدی جره قالبه کی چید کن ایوسا نابه گرک ام لیکولین بکن لی بگرینه او پیدا بکن دوباره بکن لیکولین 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 هر تشت هر کس به لیکولین دیکی آرمانجا خواه هزراندن و لیکولین امیرو گهاتن دا یا ویدیو خواه حتی به ویدیو گده حتی بوشا نگدن ببینن دخیل و خوشیه ده بخاطر